Pê xweş bûm te ev karta xwe wergirtî Îhsan. Te hezir dikir tu gelekî û tu jî gelek tişta bikeyî. Belê nûke bû te diyar bû ew axiftinên min gotîne te hemî wekî min derketin. Û tu diyar bûyî kesekî xwe re tu tênegihiştî. Bi xatira te nûke. Rast e. Tu seydayê min î û wana nîşa min dideyî. Belê min jî divêt ez xwenekî nîşa te bidem û bo te diyar kem. Jiyanê rêkek tune nîne bo serkeftinê. Ez ser neketim rêka kolejê de û rast e min xwendina xwe bi rê ve nebir. Belê ez nebûyîme kesekî xisaret bi xisaretiyekê bi tenê. Ez ne ji wan kesa me yên hûsa bi sanahî netîcên xwe dibînin û hizir dikin rêka serkeftinê lê hate girtin. Ji ber ku xwendina xwe neşiyan temam bikin û derecên nebaş dest xwe ve înayîn. Min şehadeka giring ji vê xwendinê wergirt. Ew jî ku min zanî ka dê çawa xînim û nivêsim. Ev e bû min bes e di merhela xwendinê de. Ya may ez bi xwe dijim serkeftina xwe temam kim. Ew ne bi destê te û çi kesê de ye ku rêkên serkeftinê bi êk rêk tenê nîşa xelkê bidin û çî gava wêrekê xisaretbûn û neşiyan nacih bin û serkevin hizir dikin xilas serkeftina wan nema. Min divêt tu pîçeka demî bideye min da waneka seyr nîşa te bidem di vê cîhanê de û bo te baştir diyar kem ka ez kesekî xisaret im yan ne. Dê me haşê ku tu hebît di vê çîrokê de. Dem kilîle bo her dergehekî, hizir şemalke bo her xurfekê û westandin perdeye bo her pencerekê. Piştrast be ez nahêlim kesek bo cara duê bêjî te min tu kesekî xisaret î.